Allahu Ekber Allah. ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Navê min Kerem Serhatli ye. Ez ana xanenişîn im. Ez midurê herêma ewqafe berê bûm. 10 sala li vê derê min midurtiya ewqafê kir. Ez niha xanenişîn im. Niha li ser wesîqe û belgê erebî û farisî û osmanî ez dîrokvan û vekolîner im. Navê vê camiyê Camiya Şêx Mutehher e. Ew bi xwe ji Loristanê hatiye vira. Di dunema dema dewleta Aqoyîn ya ku dibêjin ya Hesenê Dirêj de eva camiya hanê Qasim Paşa, navê Qasim Paşa di 1500 de eva camiya hanê daye çêkirinê. Ev minara çarpê jî wî wextî hatiye çêkirinê. Hayya Qasim Paşa Türkmen e ya Kurd e li heqî wî de malumatek zêde tune lê Qasim Paşa kî ku li vê derê zêdetir weqfa wî heye ew ji eşîra Mirdêsiyan e ihtimalekî mezin hebe ku ew ew Qasim Paşa ye ew camî minare ji bo Şêx Meta çêkiriye. Hayya alel felah. Ev camî li ser çar piya çêkirine. Ev ewa wî tişta wî ye girîng bes di vê mintiqê de ji xeyrê vê camî li ser çar piya tune ne. Camî temam li ser pêkî ne û hatine çêkirinê. Eva li ser çar piya hatiye çêkirinê tiştekî girîng e, tiştekî navdar e. Ya Osmaniya nîne. Eva mîmarî ev mîmarê çiqal bira tespîta wî kirine yê dema Aqoyên re danin. Allah.